Rojnamevanên Efrînê ku ji cîwarê xwe hatine koçberkirin bi zehmetiyeke mezin nûçe û rewşa herêma xwe dişopînin. Rojnamevan Nurhat Hesen dibêje xwe gihandina çavkanî û agahiyan pir çetin e ku kişandina wêne yan dîmenekî li hundir Efrînê dibe sedema girtin û êşkenceyê. Hemî binpêkirinên ku çêdibin em nagihêjin ribekî wê, ribekî wan tîhakata wan binpêkirina ji ber em ne li Efrînê ne, em rastiyê wê derê nabînin, tenê em bi rêya kesên ku di hundir de, kesên ku di hundir de alîkarî didin me û me re dikevin têkiliyê û hewl didin ku rastiya ku li wê derê binpêkirinên çeteyan, kuştinên wan, girtinên ku digirin, pereyên ku ji alemê distînin bi rêka van em dişopînin. Her wiha rojnamevan Tolîn Hesen dibêje ku metirsiya şopandina mijarên girêdayî binpêkirin û zêdegaviyên ku li dijî jinan tên kirin hîn aloztir e. Lewma ew bi hestiyarî pê re didin û distînin. Jinên ku ji wi derê tên, ê ku berê girtî bûn yan ku hatibûn revandin, bi rêka wan hinek agahî em dixin nav destê xwe de, li gora wê hinek lêkolîn tên kirin. Eger çi ji aliyê ku revandin be, êşkence kiribe, tecawizkirin be, gelek jin derketin, kêm ji wana hebûn axifîn, wisa bi cesaretlî bûn û dikarîn tiştê ku kiryarên li himber wan hatibûn bikaranîn axifîn. Ji ber hin malbetên wan hêna di hundir Efrînê de ne, êşkence yan em bijîn kiryarên ji alî dagirkeriyê ve pêk tên rû bi rû ne. Ji aliyê xwe ve rojnamevan Îdrîs Henan dibîne ku perçebûna siyasî ku di civaka Kurdan de heye bandor li çapemeniya Kurdî kiriye ku nikanîbûye rewşa Efrînê weke pêwîst veguhêze. Hemû alavên ragihandinê yên çavbeşên Kurdistanê yên dervayî welêt nekarîne bi hev re weke em bêjin di astekî netewperweriyê de bibin ji dagirkerî û kiryarên wê re yên di hundirî Efrînê de bibin bersîvek û karibin li ser raya giştî ya navdewletî jî bandorekî wisa berbiçav çêkin ku liv û tevgereke lezgîn yan jî helwestekî giştî bide avakirin. Rojnamevanên Efrînê tevî hemû zor û zehmetiya destxistina agahiyan hewl didin rastiya rewşa herêmê bişopînin û ragihînin. Ku gelek raportên hiqûqî bal kişandibûn ser rewşa xirab ya azadiyan û ya mafê mirovan li vê herêma kurdî ku di bin destê Tirkiyê de ye. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.